ئەمینداریە گشتیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریە ئەنەکەسێ جڤینە خۆیان ئاسایی ڕۆژە ئینابووری 23 مەها 11 2018 لەدار خست. دوێ جڤینێدا بەریارنە گرنگ بەهێزکردن و پێشخستنا کاری خۆی سیاسی و جەماوەری دا. داخوایانیەک دەربارەی جڤینێ بەلاف کرد. دەربارەی ڕەوشە سیاسیە کوردستانە سووریێ ئەمینداریە گشتیە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لە سووریێ لەسەر بنپێکردنێن گروپێن چەکداریە لە عەفرینێ دمێنن دەرحەقی وڵاتیان کورد لە عەفرینێ و چاوانیە کارش بۆ سفکردنا ئێش و ئازارین وڵاتیان ڕاوەستیە. توانên wan grûpên çekdar ji kuştin desteserkirina li ser mal û milk û berhemên çandiniyê dabeşkirina wan di navbera xwe de herwiha bicîkirina derbiderên bajarên din yên Sûriyê û bi taybet malbatên xwe di malên welatiyên Kurd de li Efrînê guhertina demografiya rêbazkirî şermezar kir û berpirsayetiya wan kiryaran ê xiste stûyê Tirkiyeyê de û got ku divê Tirkiye çareyekê ji binpêkirinên wan grûpên çekdar re deynê. Wan ji Efrînê derxew daxwazê civaka navdewletî kir ku vegera derbiderên Efrînê bo Efrînê dabîn bike û birêvebirina Efrînê û ewlehiya wê radestî xwedanê wê bike parastineka navdewletî ji bo wan were kirin. Enekesê daxuyaniya xwe de ji Tirkiye xwest ku gefên xwe bi êrîş û derbasbûna deverên Kurdî li Kurdistana Sûriyê rawestîne. Di heman demê de beramberî wê jî ji PYD xwest ku ji biryarên girêdayî çarenivîsa miletê Kurd paşeroja wî li Kurdistana Sûriyê û tek alîbûna PYD di wan biryaran de vegere û hinceta nede Tirkiye da ku derbasî deverên Kurdî bibe. Enekesê her wiha tekez kir ku serbestberdana hin girtiyan ji zindanên PYD nakeve cihêgirtina dosyeya girtiyên siyasî de bi yekcarî û nabe wekû siruşteke guncaw bo danûstandinan komletê Kurd pê dilxweş û razî be û daxwaz ji rêxistin çalakiyên siyasî, rewşenbîrî û civakî yên Kurdî kir ku helwêsta xwe yek rêz bikin û rêkeftinên enekesê re ku li ser erê kirbûn di nêrîna çareya siyasî di Sûriyê de paşguh nexin û kar bo avakirina Sûriyeke hevgirtî bi sîstemeke demokrasî perlemanî pernetew destûra wê mafên Kurdan yên netewî tê de parastî û garantî kirî be. Têkhandina dostên Kurdan bi mafê Kurdî di çarçoveya Sûriyayeke demokrasî bo hemî Sûriyan be. Emîndariya giştiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di daxuyaniya xwe de got ku ew li ser proseya siyasî û paşxistina avakirina komîteya destûrî gotan han nehatiye encamdan. Danîna kelaman ji aliyê rejima Esed ve li pêş wê rawestiyaye. Daxwaz ji netewên yekgirtî û welatên pêwendîdar kir ku gavne ciddî derbarê bavêjin û komîte ava bibe û dest bi karê xwe bike. Serbarî ku ji Îtîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê jî xwest ku pabendî bilgeya di navbera wan û enekesê de hatî imzekirin bin. Ji dostên miletê Kurd, opozisyonê xwest ku Kurd bi dadwerî cihê xwe di nûneratiya komîteya destûrî de bigirin û pişta Kurdan û doza wan ya netewî û daxwazên wan yên destûrî bigirin. Dawiya daxuyaniya xwe de enekesê tekez kir ku çareserkirina doza Kurdî û mafê Kurdan û daxwazên tevahiya pêkhateyên din li Sûriyê dê bibe vekirina dergehê rastaqîn bo destxistina demokrasiyê li Sûriyê û xala herî sereke bo destxistina ewlehî û aramiyê ku welatiyên Sûriyê û civaka navdewletî wê yekê dixwazin.